Temeşevanên gulfiroş. Dîsa êvara we bi xêr be. Vê carê em ê berê xwe bidin nava Kîka, Dirbêsiyê. Mêvanê me jî dengê wî gelekî xweş e. Ew jî Bavê Emîn e. Tu bi xêr hatî Bavê Emîn. Nav xêrê de be, silav û rêz ji bo we tevda. Zû de, zû de min dixwest ke em te bikin mêvan û va tu bû mêvanê me. Belê. Ez jî kêfxweş bûm bi hatina me li vê derce û me. Ez pir kêfxweş im bi bernama Gulfiroş û hevalê me yê ekîba muzîkê silavê xwe ji wan dişînim û ji te jî dişînim. Sabî. Serkeftin ji bo we. Û Bavê Emîn, ez em dibêjin Bavê Emîn. Erê Bavê Emîn. Bavê Emîn tê naskirin. Erê Bavê Emîn tê naskirin ez navê te çi ye? Navê me Ebdurehman e. Ebdurehman. Belê. Eywa. Serçavê min. Sabe. Kesek Ebdurehman nas nake. Erê. Xelas Bavê Emîn û hew. Erê rast e. Hinkî te zehmetî nekişand heta Dirbêsiyê û prova wana te zehmetî nekişand. Ez kêfxweş im. Çi qas dûr bû jî mirov tê derecî bernamekî wilo pîroz zehmetî tune ye. Baş e em jî wilo ji ber çend carekî hevalê me ê me yê hunermend taybetî ê me yê Rojava ê kamîrevan navê te gotin û gotin bera bavê Emîn bibim mêvan. Yanî tenê ne min gotiye. Wa jî gotî divê ile bibim mêvan. Kêfxweş dibim serbilind dim bi wan. Îja. Ji ber cihê rêzê yê. Ez jî yek ji guhdarvanê dengê te me. Sağ be, spas dikim. Tu tije dike wala. Spas dikim. Îja înşallah vê carê di stranên ku tu bêje yanî a ku ez dixwazim. Înşallah wê ew be. Belê. De ka em ê stranê tê destpêkê çi bêje? Ez ê stranekê bêjim, ew stran jî a mamostayê Xelîl Xemgînî li cemê cihê rêz û hurmetê yê. Silavê xwe jî jê dişînim. Silav û hurmetê xwe. Ez yek jê hezkiriye dengî wî û wek kesayê jî ez wî jî hez dikim. Ez ê Çiyayê Sasûnê bixwînim. Çiyayê Sasûnê. Belê. Gelkî xweş e. Kerem bike. Hêvîdar im ku bi dilê we û dilê guhdarvana be. İnşallah. Xeberek hatî ji diyarê Sason Dîsa birînê kevnê cerg û dila navebon. Xeberek hatî ji diyarê Sason Dîsa birînê kevnê cerg û dila navebon. Agir berdaye nav û dilanê. Mîna pêta agir û domanê. Agir berdaye nav û dilanê. Mîna pêta agir û domanê. Sasûnê digirte berf û duman. Qehremanê Kurda hêlî tê de kolan. Çiyayê Sasûnê digirte berf û duman. Qehremanê Kurda hêlî tê de kolan. Dişevika reş û tariyên Çemberê kir xwara li dora wan digerên. Serî li hember dijmin rakirin. Çiyayê Sasûnê bi xwînê sor kirin. Serî li hember dijmin rakirin. Çiyayê Sasûnê bi xwînê sor kirin. Deva leşkerê dewletê yên haware dihatin bi hezaran. Cahid gazî dikir li heft hogir û hevalan. Deva leşkerê ket xwaran Haware dihatin bi hezaran. Cahit gazî dikir li heft hogir û hevalan. Çeka xwe li hember dijmin kişandin. Bi hirs û nefrîna xwe li dijmin tirsandin. Heşta vala canê xwe dan. Sasû kirî kela ber xwe dan. Heşta vala canê xwe dan. Sasû kirî kela ber xwe dan. Wey dengê te sax be bavê Emîn. Spas dikim mamoste Ferhat. Tu zanî te me bir wa roja, rojên berê. Belê. Ez nizan yanî yanî ev dengê wisa kêm manin. Dengên wekî te tu wekî ana ji xwe mamoste Xelîl Xemgîn wextê heqê wê didê. Belê. Bes kêm wekî Xelîl Xemgîn dibêjin. Rast e. Yanî nizam te jî te tewlo baş got. Û ez bawer im stranê wî te gelek ezber kirinin. Belê. Gelê çawa yanî hemî stranê wî. Destpêkê de mamoste Ferhat dema ku min kasetê Koma Berxwedan guhdar dikir yekemîn min li dengê Xelîl Xemgîn guhdar kir. Giş deng xweş in, giş cihê rêzê ne. Lê ema bandora dengê Xelîl Xemgîn gelekî li min kir, tesîra wê gelekî li min kir. Ji xwe berê min stranê Mihemed Arif digotin, min stranê wekî dinê jî digotin. Ez ne wek hunermendekî li xwe dinerim, yanî wek stranbêjekî ji xwe re strana guhdar dikim dibêjim. Li stranê dengxweş guhdar dikim, gelek hunermendê mezin, qedir bilind wek Mihemed Arif, Aramê Dikran û hunermendê wekî dinê jî mesela stranî hebin wilo mesela li gorî stayla me ez wan stran dibêjim. Bes bêtirî wê. Bi dengê mamoste Xelîl Xemgîn ez pir tesîr bûm. Yekemî gava ku min li dengê guhdar kir ez di ber stranê wî jî digiriyam. Carekê beriya salekê bû min bihîst ku mamoste Xelîl Xemgîn tenduristiya wî ne baş bû. Ez pê tesîr bûm gelekî. Vir di vir di vir di min telefona wî anî. Min telefonek lê xist carek di do negirt cara siya telefon vegerand jinekê vegerand bi gola ez dixwazim bi mamoste Xelîl Xemgînê ez silavekê bidêmê. Got wela tenduristiyê ne baş e min got zaten ji bo vê yekê ez dixwazim lê bigerim. Heger azizî nebe got bela. Got çê dibe. Me silavek dayê ew diştexilî giriyê me hat. Min got ji bo ku tesîr nebe Min silavê xelkê Rojavayê Kurdistanê gişî min jî Te moral dayê. Min got bi navê gelê Rojava û bi navê endamê çand û huner ez jî endamekî çand û huner im. Silavê xwe û hurmetê xwe ji te dişînim. Ez saxî û selametiyê ji te re dixwazim ji bo tenduristiya te. Bera dilê te rehet be, tê baş bibe, tê dîsa li dem û dewrana xwe bigire em ê li dengê Xelîl Xemgîn Wek berê guhdar kin. Niha jî gava ku ez dibêjim bi rastî jî kela girî dikeve qirka me engî. Xelîl Xemgîn nirxekî vê şoreşê ye, mîrasekî vê şoreşê ye. Bi rastî jî ez jî wek wextê tu dibêje îja em bi dengê wa em şiyar bûn, bi dengê wa em mezin bûn, bi dengê wa. Ana wextê te ev strana Çiyayê Sasunê got, Ez çûm wa rojê berê. Belê. Em li wa li tişê berê vedigerin. Em jî xwe dibînin wa rojan. Binere ev stran, ev stran Çîroka wê heye. Rast e. Yani ana hinek henin tedî stranê dibêjin çîrok tê tune ye. Yani stran û got. Bes ev çîrokekî wê heye. Çawa bûye, êşik tê de heye, ew vî rengî. Û ew qirka got kar aniye. Layiqî wê layiqî wê wî çi ye? Li hev hatiye. Çîroka wê dûdirêj e. Erê rast e. Kurd zê bêjim. Çaye Sasunê gelek xweşmêrê Kurda di wir de şekin qewmê Mala Eliyê Ûnis. Qomê Şêra ji wan digotin, berî şoreşa Şoreşa Rojava û şoreşa em bêjin damezrandina PKK'ê jî di wir de gava ku şer çêbû, qewmê Mala Elî Yûnis li dijî dewleta Osmaniya dewleta Tirka şerekî qehremantî kirin, şerekî berxwedaniyekî pir mezin kirin û di wir de jî serê xwe netewandin heta ku tev de şehîd jî ketin. Ji xwe piştî wê rê me got şoreşa dijî hat, şoreşa PKK'ê hat. Qehremanê leheng, şervanên azadiyê, şervanê qedirbilind ku yek got neyên ji bîra kirin ku ketin dîrokê, dîroka kurdiyetî jî û dîroka PKK'ê jî, şoreşê de jî heşt hevalê leheng di wê de jî berxwedanêkî pir mezin kirin. Bi hezarên leşkerê Tirka hatin, bi top û teyara bi ser wan hatin. Teslîm nebûn heta ku her heşt heval şehîd dikevin. Ji bo vê yekê jî Çiyayê Sasunê bi çiyakî pîroz e. Çiyakî bi nav û deng e û weko çaya kur çawa ku navê çayê kurmênc tê gotin û em bêjin Beşterûnê tê gotin û qehremantiya ku di Efrînê de Kobanê de hat kirin çayê Sasunê jî hemî çayê Kurdistanê bi nav û deng in. Hemî jî çayê berxwedanî ye bi rastî yanî. Sabê ji xwe em behsa va çiyayê xwe bikin em bi roja jî xelas nakin. Belê. Û taybetî em dixwazin herin piştî wê strana din çi ye? Em ê strana min guhdar bikin. Ez ê vê stranê bêjim ev jî a mamosta Xelîl Xemgîn wî jî xwendiyê û mamosta Zozan jî xwendiyê. Ez ê vê stranê jî Gulek sor e ji rengê xwînê em ê bêjin. Gulek sor ji rengê xwînê Dil şewitiye bi evînê Gulek sor ji rengê xwînê Dil şewitiye bi evînê Derd û xemê me li ser birin Bin destî û kes nebînê Derd û xemê me li ser birin Bin destî û kes nebînê. Kul û xemê min kirine gelek Awrê çavên reş û belek Kul û xemê min kirine gelek Xist bi zilm û zoriyê Poz bilindê ya surmelek Poz bilindê ya surmelek Xist bi zilm û zoriyê Poz bilindê ya surmelek Poz bilindê ya surmelek. Awrê jiyan xweş dibare, xweş xweş bê nav û buhare. Awrê jiyan xweş dibare, xweş xweş bê nav û buhare. Te dil hesîn û kevire, ne bêjar û birîndar e, ne bêjar û birîndar e. Te dil hesîn û kevire, ne bêjar û birîndar e, ne bêjar û birîndar e. Awrê jiyan xweşî bûne, têr vebûne û rengî bûne. Awrê jiyan xweşî bûne, têr vebûne û rengî bûne. Bes ew qasê şûke de, dilo ti xema nekşîne, dilo ti xema nekşîne. Bes ew qasê şûke de, dilo ti xema nekşîne, dilo ti xema nekşîne. Gulek sor e ji rengê xwînê, dil şewitiye bi evînê. Gulek sor e ji rengê xwînê, dil şewitiye bi evînê. Derd û xemê me li ser birin, bin destiyê û kes nebînê. Derd û xemê me li ser birin, bin destiyê û kes nebînê. Te gelekî xweş kir. Spas dikim. Welayê min ez naxwazim bername xelas bibe. Ji ber hîn destpêk ji xwe hîn belkî di sê Xwe bernama te jî xweş e. Ez jî naxwazim xelas bibe. Bernama te jî xweş e. Yanî em wilo bi hevdur germ dibin baş e xweş e. Te gelekî xweş kir. Îja ê me ew ê li kemanê dixe. Belê. Kanîwar. Ev dilê wî bixwaze xweş lê dixe. Subhanallah ew ê me yê kemanê. Û dilê wî naxwaze naxwaze. Xweş kir. Wala min bîska te pesnî wî da. Ne? Min got te hişt ez giriyê mê giriyê mê bê bi rastî jî yanî bi strana mewalê hestê we xweş be, destê we sax be, ekîba muzîkê bi rastî jî ekîbekî nûjen, ekîbekî wilo mirov dibê qey malbatek in. Yanî li gorî va imkaniyata li gorî wa jî ev in yanî li gorî wê em Xweş e, destê wan sax be. Grûp wallah yanî hevdû temam dikin yek yekê hevdû temam dikin. Û tu jî gula wan e. Savê wê. Spas dikim. Gelkî pesnê min net. Em ê bi ser xwe biçin ne baş. Na na bi ser xwe nare. Wê serçava bavê Emîn. Baş e spas serçavê te sax be. Bavê Emîn tu tu ji nav komara bûye. Belê. Yanî komê we navê wê çi bûn ê destpêkê. Yanî tu ji nav komên destpêkê kîjan kom bû? Belê. Wekû bavê Emîn nav de. Belê. Mamoste Ferhat sala 1993 ji xwe mala min Şamê bû. Ez 34 sal 35 sal Şamiya mamê. Senetê min jî karê min ê ku ez kar dikim wek kesayet ez mielimê dihanê me. Ev 45 sal ez mielimê dihanê me. Û hîn jî heya ana jî. Û heta niha jî. Bêtirî wê çawa meselen di not û siya de me got. Ez ketim koma Raperîn li bajarê Şamê saha serokatiyê. Ji min re ciyê rêz û hurmetê û ciyê şerefê, ciyê serbilindayiyê bi rastî. Li wê de jî çawa me hevdu nas dikir, hinek endamê komê hebû me berê hev nas dikir. Meselen mamosteyê komê mamoste Ebdurehman Dêrikî bû. Rizgar hebû, Fehmî hebû. Ez ji te bêjim endama bêjim bekî bêtirî 170 endamê koma Raperîn hebû. Bi şanogerê wê, bi govendê wê, bi stranê wê, bi hemû rengê wê Koma Kala jî hebû. Koma Kala jî ew taybet ew endamê wê hemû ji bajarê Efrînê bûn. Ji dilê Efrînê bûn yanî. Komekî gelekî xweş bû, komekî gelekî bi nav û deng bû. Bêtirî wê jî nêzîkî saha serokatiyê bû. Em ê herî şenslî koma Raperîn bûn. Ne min got ez navê endama bêjim gelek bû. Mesela Yasîn Botan hebû, niha li Qamişloyê. Gelek heb hebûn. Komekî gelekî xweş bû. Gelekî zengîn bû di hunera xwe de, di govendê xwe de, di lîskê xwe de, mesela em bêjin di şanogerê xwe de. Komekî gelekî xweş bû. Erê ji wextê tu di nav wa de. Yanî çi bala bala kê kişand ku dengê te xweş e? Hinek hevalên me wê de hebû me hevdu nas dikirin. Siwalek çêbû ku bavê em îro tu mezûm li dawetekê. Ez bawer dikim ew dawet li sala mezê bû li Şamê. Stranek ji min xwest tenê min strana got. Ji wê pê tê ku bavê Emîn tê tevlî me bibe. Ku em te bernadin. Min got ez jî hazir im, ez jî kêfxweş bûm. Bi rastî di wê çaxê de ez tevlî koma raperî bûm heta sala 2000 eyn ji 2000 û pê de kom sekinî. Piştî tevlî çûn serokatiyê jî koma me sekinî. Ew kom jî dextek hat li ser û kom bela wela bû. Ji wê çaxê de îca piştî wê re komek dê hat avakirin navê kirin Koma Şehîd Serhed. Ez bawer dikim heta niha Koma Şehîd Serhed e. Û erê erê. Ê ba ka baş e ji bo min gotinê xwe berdewam bike ez ê dora min ez ê helbest bêjim û dora min ê gotinê xwe berdewam Em jî dixwazin li helbesta te guhdar bikin. Em ji botana dilê Egîd in. Ji zozanên wargê Sîpo ji şikefta girê Elîn in. Cebelîn in, kurê çiyayên bê serîn in, aşiqê benefşa narîn in. Ji dergehê kela sînem in, xank û xorîn in, kêl û tenîn in, gerdena cûdîn in, xemla hêzil in, dîwarên kelha mîrên gurkêlîn in. Em bi lez in nasekin wekî ava şîn in. Şehîdên çiyayên reşkên in. Ê serkê Mehmed Oso şehîdên heftenîn in. Em dewlemend in pir zengîn in. Ji mêrga berxwebirên in. Komira Şernex in. Karçikê cipanen in. Tiriyê serhîn in. Ger em winda bibin li ser aniya me nîşanek heye. Rojeke naçe ava. Dil firehe behreke dibe oqyanos û naçike. Çav heyveke û di sînga heyvê de tê de diyar dike sûretê dîroka welatê min. De bela bipirsin ji zivingên bav û kala. Ji parzûngê li ser milê dayika. Ji poşiyên li ser serên keçika. Ji zû men koçerî. Em ji bo tana dilê Egîd in. Em der bûn. Em der bûn di nav şikêr welatên di sînga çiyê de. Ji zozanên kêla Memê de. Teyrek di bilindbûna ezmanê Herekolê de û masiyek di ava Peraşînê de û mêrbaşek di çiyayê Gabarê de. Em ji bo tana dilê Egîd in. Ji kalîna bilûra Memê Şivan û di nava her çar kêlan. Û fizîniyek di ber bayê şehnistêra Mehrîna û qeftek ji nêrgisê li ser gora Memozîn û pirpirîkek di ber çiraya Melayê Cizîrî de. Em, em ji bo tana dilê Egîd in, em ji bo tana dilê Egîd in. Spas mamoste Ferhat em gelekî te spas dikin. Bi rastî hest û destê te sax be. Tê êşê dixe dilê me ro. Ti giriyê me ro tîne bi rastî jî yanî ez Rastî dibêjim me tê gelek cara tiştê me te guhdar kirî te ji min gotiye. Carna jî mesela te digot ez rastî dibêjim giriyê min tê ez digirîm digirîm hêstirê min dibarin. Destê te sax be û tu her hebî înşallah. Ji helek gelek hinek dibêjin dibê ya ma tu çima helbestekî wilo yani wilo wek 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 dibêje yek wilo pê bikene. Ya min got yani me nizam çîrokê me hemî bi êş in. Erê. Çîrokê me hemî bi êş in. Rast e. Yani ez ê çi ji bo çi te bikenînim. Ê tişkî ge ez yekî pê bikenîm nîne. Çi heye em bikenin. E çi heye çi heye. Ji bo wê ez jî carna te dît ez dixwazim gelek cara helbestekî te dît evîndarî te dît ji nifkê de ez wilo pesn bidim. Ê wextê ez helbesta evîndarî jî nivîsînim te dît berê min da dîsa êş. Evîna me jî bi êş e. Wilo yî. Û jiyana me jî bi êş e. Ê em dixwazin tiştekî ne ku her tiştî bê hêvî jî bikin nabin. Hêvî tê de hebe, em hêvî bidin. Ji ber ku însan û ax û jiyan e. Wilo ye. Heta ku em azad nebin wê wer êşa me hebe. Wê êşa me hebe. Spas dikim ji bo te. Sabê. Heta te xweş. Dora min çû. Ma dora te. Tê çi bêje? Em ê stranek mamoste Aramê Dikran, mamosteyê herî mezin, hunermendê herî mezin, hunermendê nemir. Penaber em ê bêjin. De. Kerwanek wadî sabir ket Bûn wek koçeran û felaket Xeml û xêza wan kerwana reşin Bi derd û kula pey hev dimeşin Kerwanek wadî sabir ket Bûn wek koçeran û felaket Xeml û xêza wan kerwana reşin Bi derd û kula pey hev dimeşin Penaber penaber Wek koçera derbide Welat welat digerin Bûne wek teyrê bêper Penaber penaber Wek koçera derbide Welat welat digerin Bûne wek teyrê bêper Heywax li min, heywax li min Penaber li koçerin Heywax li min, heywax li min Wek teyrê bêperin. Kerwan kerwanê kul û derdan Dev ji mal û milkê xwe berdan Digerin wek koçera derbide Rih û can û milka tev da serdan Kerwan kerwanê kul û derdan Dev ji mal û milkê xwe berdan Digerin wek koçera derbide Rih û can û milka tev da serdan Penaberî penaber Wek koçera derbide Welat welat digerin Bûne wek teyrî bêper Penaberî penaber Wek koçera derbide Welat welat digerin Bûne wek teyrî bêper Heywax li min, heywax li min Penaberin koçerin Heywax li min, heywax li min Wek teyrî bêperin. Saxin yan mirî Nizanî ne dikenîn ya digrî Kerwan kerwanê penaberî Ronahî li wan bûye tarî Nizanî ne saxin yan mirî Nizanî ne dikenîn yan digrî Penaber penaber Wek koçera derbeder Welat welat digerin Bûne wek têrî bêper Penaber penaber Wek koçera derbeder Welat welat digerin Bûne wek têrî bêper Heywax min min, heywax min min Penaberin koçerin Heywax min min, heywax min min Wek têrî bêperin Wey dengê te sax be. Sax be Val Ferhat. Ji ber te tije dike dengê te sax be. Çi bêjim walla. Hingî ez ez dibêjim pesnê te didim û tirsim ji stranê din ji te xera bikin. Na xera nakim inşallah. Na na tu ji xwe bawer e. İnşallah. Tu baş e dizane însanên ê ku hunermend ê mutemekin çawa îqayê çawa bi dawî tînin mutemek xuya ye yanî. Belê. Kesê ku ji strana hez dike wê nikaribe heq bidê. Carna henin ciwanên henin te dît dengê wan xweş in îja baş di muzîkê de ne mutemekin in. Belê. Ez dibêjim ya Rebî di dawî de xera neke. Ê te tu mişkila te İnşallah xera nabe. Bavê Emîn. Kerem bike. Te ana li Dirbêsiyê navenda çand û huner e. Belê. Hûn wekû grûpê we çend in çawa ye? Anha ez endamê Koma Zîlan im. Çand wendana bajarê Dirbêsiyê ku te kerem kir. Ez jî ez jî yek ji wa bûm ha. Belê. Ji xwe tu ciyê rêzê yî. Tu di her derê de yî. Tu di her derê de yî, tu di her dilî de yî. Ez endamekî wa bûm, e, sabî. Koma Zîlan anha halê hazir em dor şeş heft kesan e. Ez nava bêjim te bêjim? Na na wilo. Em dor bi giştî em dor deh kesa hene. Em pir cara jî mesela em zehmetiyê dikişînin lê a herî ku rehet dide dilê me û mirov rehet dibe grûpê me koma me em hevdû cana az dikin û em zû aj dibin. Yani ew azbûna me Wextê kar hebe azbûn jî heye. Bere kar hebe. Wextê ku kar tune be wê mişkile çê bibîne. Tu bêjî nebe. Yani malbata ku malbatê ku kar tune be tedî ev ya viya peyvî viya ê ket û tedî wilo bû mişkile û werhasil. Koma me jî em komekî gelekî xweş in. Ne li goz pesnê wê didim. Çawa meselen azbûna me çê dibe derdikeve yan jî meselen ji bo stranekê. Ew pênc deqe, ew pênc deqe. Piştî deh deqe lê nabisibe. Koma me baş e. Me dixwest hîn bêtir jî endam bêtir çêbibin. Em li gelek ciya digerin, em pir li hunermenda digerin. Em wan daweyî çandê dikin. Ê nizam wilo xwe dûr dibînin, yanî xwe nabînî xwediyê hunermendê. Dibê gava te dibêje çand, mana çandê nizam biborî belkî nizanim ka çawa sivik lê nerê, çawa nêzîkatî wî jî çandê rê yê ez nizanim. Tu hunermendek î. Em bêje were ciyê te ev e. Ez xwe di bin sîwana we de bibînim. Em bêje ciyê te ev e, ciyê te ne li malê yî. Ciyê te ne mesela em bêjin li derve deverê dinê de. Tê di çandê de bê naskirin, tê di çandê de bibe hunermend. Tê çandê de bibe layiqê hunerê. Rast. Yanî nizanim çima hunermendê me yanî silavê min ji wan re, silav û rêzê min ji wan re. Em hêvîdar in ku çi hunermendê ku di Rojavayê Kurdistanê de be, çi pêkhatî kibû, çi hunermend ereb dibe, Suryanî dibe, Aşûrî dibe, çi milet dibe, gava ku em bêjin ji ji Rojavayê Kurdistanê yê, ev çand çanda her kesî ye. Her kesê ciyê xwe tê dibînî û ciyê rêz û hurmetê jî lê mixabin. Em çiqasî hewl didin û em zerûna ziyaret jî dikin, qurban, heyran werin nayê. Ev jî pirsgirêkeke bi rastî yanî. Derdê te pir e, derdê te pir in. Te wilo wek dibêje Îja meriv va derdê te guhdar bike xwedê dawî jêr nayê. Erê rast e. Îja ser hunermenda dibînin. Te yek cara hinek êwe grûp heye hûn ji hevdû fêm dikin kî hat û kî nehat ew tişkî din e. Ka me strana herin strana din. Ji ber ku wextê me kin kin ma. Em herin strana din. Em ê herin şeva dirêj. Şeva dirêj. Şeva dirêj em ê herin. Şeva dirêjê wenda kirê me li navê mija xwe li namija xwe Hefsa tarî dor pêç kirêm nav dîwarên xwe nav dîwarên xwe Şeva dirêjê wenda kirêm li navê mija xwe li namija xwe Hefsa tarî dor pêç kirêm nav dîwarên xwe nav dîwarên xwe Xeyalê te ez rakirim li ber bayên xwe li ber bayên xwe li ber bayên xwe Xeyalê te ez rakirim li ber bayên xwe li ber bayên xwe li ber bayên xwe. Ne şev ne roj damar borîn bine bûna te bine bûna te Hêvî û mîdê li min koç kir bi dîtina te bi dîtina te Ne şev ne roj deman borîn bine bûna te bine bûna te Hêvî û mîdê li min koç kir bi dîtina te bi dîtina te Çemê dilêm diherikî ji xwîna dilên te ji xwîna dilên te ji xwîna dilên te Çemê dilêm diherikî ji xwîna dilên te ji xwîna dilên te ji xwîna dilên te. Ji ezmanê dilê min firîn refên qulinga refê qulinga Şalûl û bêl bi naxwînin awaz û stran awaz û stran Ji ezmanê dilê min firîn refên qulinga refê qulinga Şalûl û bêl new naxwînin awaz û stran awaz û stran Buhara dilim hiş bûye li şûn hat zivistan. Şûna zivistan Şûna zivistan Buhara dilim hiş bûye li şûn hat zivistan Şûna zivistan Şûna zivistan. Wey her bijî bavê Emîn. Ji te re jî. Bavê Emîn îşa êdî em hatin ber dawî. Belê. Ev strana han a kê bû a te ana got? Ava dawî. Ev stran navî wî Brahîm ji Başûrê Kurdistanê bû. Berî sê sala hat vê derê Newroz bi me re şarikan. Bawer dikim hevalê wî şand Kobanê jî. Ev stran xwend go go mamoste bavê em îzê vê stranê bi te tê go bi dengê te tê tê vê stranê bixwînê. Me çi xwase hewl da em vê stranê bikin tescîl çênebû nesîb çênebû. İnşallah xêr. Silav silav û hermetê xwe jêr dişînî ji wî malbata wî re. Silavê me jî jêr henin. Bavê Emîn wekû tê ka dixwaze ji bo tu hat bû mêvanê me û me li dengê te guhdar kir gotina dawî tu dixwaze çi bêje? Di gotina dawî de ez ê her gav û her wext spasiya te bikim. Sabê, sabê. Û tu her hebe. Çavê min ê. Ji bo hevalê me yê ê ku li pişt kamêra kîpan muzîkê û ser kontrolê û kamêravan û mêvanê ku hazir silav û hurmetê xwe ji wan dişînim. Serkeftinê ji wan dixwazim û hûn her hebin, hûn her hebin, hûn her hebin. Bi rastî jî hûn jî rêz û hurmetê ne. Silavê xwe jî taybet ji malbatê şehîda re û çi kesê ku li me guhedar dike bernama Gulfiroş li me û li we û li ekîba muzîkê û li temaşevana ji wan re pîroz dikim, silav û hurmetê xwe ji wan dişînim. Çavê we gişa maç. Çavê qurban. Bavê em ê ji xwe ez ê xatirê xwe bixwazim lê ji xwe dûr e tu stranekê dibêje tişt nabe. Saeta te xweş em jî gelekî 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 kêfxweş bûn. Ji wê zêde nema nema pesnê hevdu didin em hatin dawî. Temaşevanê hêja li vir jî em ê xatirê xwe ji bavê Emîn bixwazin heta xelekekî din bimînin xêr û xweşî de. Rêka diçe gundê me tev kelem û devîne Goravê me hemyane em ê gulan biçînin Rêka diçe gundê me tev kelem û devîne Goravê me hemyane em ê gulan biçînin. Kaniya ava zelal ji dûranî dibîne Sorgulê rexê çema wek bihiştê ew şînin Kaniya ava zelal ji dûranî dibîne Sorgulê rexê çema Wek bihiştê ew şînin Daristanên li ser çiya Gerîla ew xwedîne Daristanên li ser çiya YPG ew xwedîne Daristanên li ser çiya. YPJ ew xwedîne Daristanê li ser çiya Gerîla ew xwedîne. Li pana çayê mazî çal û newal rengîn in. Divêm nemal bin destî em ê çare bibînin. Li pana çayê mazî çal û newal rengîn in. Divêm nemal bin destî em ê çare bibînin. Hevalê kar kirabin çek bi desta hîlînin. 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 Rêka diçe gundê me tev gelem û devîne. Gora vê me hemyane em ê gulan biçînim. Rêka diçe gundê me tev gelem û devîne. Gora vê me hemyane em ê gulan biçînim. Gelekî spas.